Ma ne payîz e û ne bihar e. Konê bavê min li ser 14 tûra siwar e. Ez tim ku bavê min re were zilamekî zûmî fixurî kubar e. Ev e Silêman kurê Remezanê Feqe ye. Sala 1924 ê li gundê Henêwiyê navçeya Dêrka Hemkoya Rojavayê Kurdistanê hatiye ser dinyayê. Xêredîn kurê Silêman dibêje, Babê min du sal bû dema çavên wî kul dibin, hekîm û luqmanên wî wextî bi dermanên kurdî çavên wî derman dike, lê mixabin ronahiya çavên xwe bi temamî ji dest dide. Êdî qederê navê koritiyê ber navê wî dikite hîma bi Silokoro navdar dibe. Silêmanê Remo bavê Ekrem Koratî jê re bû navekî hunerî. Di gotinê de Silokoro heta ku ser bekera jî dinivîsîn Silokoro li Qamişlo, li Serêkaniyê, li Derê Kûçû navî nabû Silokoro. Navekî hunerî û bi qedr û qîmet a wî bi xwe jî fêhm dikir. Taze jî gelek care keyfa wî ne ji vî navî re dihat ji ber ku ew nav jê re bû nasnama huner jê re. Silêmanê Remo bavê Ekrem min dîtibû, min nas kiribû, min li dengî ne hisandibû, li civata de em piçûk bûn û heta vê telî em mezin jî bûn. Hemî jî şewitandin. Navê min got em ser cercerîne emrî min 20 sal e. Got em ser cercerîne min dewarê xwe berdan em hatine malê camêrekî hat got bavê min el hewşê me. Got remo got ha got remo firmana te hatiye xwe bide alîkî îşem. Got heyf tu dibêjî xwe bide alîkî bavê ku tu çay xwe bidî alîkî. Got ez dibêjim te remo leko ku ez heneka te dikim. Guhê xwe neda remoyê camê camêr çû. Dît berê tiştek nebû yaxî biskilêtek jî nebû. Xirre xirra tirimbêla hat ji diryana Banikê heta diryana Henêwiyê temetîk ser temetîkê danî. Firingsa firmana Remoyê Feqa jem firingsa rabû. Remoyê Feqe babê Cemîl, Elî û Silêman e. Deyka wan Caziya bû. Remo serokê eşîra Bêdariyan muxtarê gundê Henêwiyê bû. Navek diyar bû li deverê. Dema şerê cîhanê yê duyem rû dide, derfetekî zêrîn çêdibe ji bo hemû Kurdan. Ka çawan li rojhelatê welat Komara Kurdistanê hate damezrandin, her wisan jî Remoyê Feqe hewl dide bo azadiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê serî rake. Lê mixabin şeşê Hezîrana sala 1941ê Fransiyan êrîşekî dibe ser gundê Henêwiyê ya Dêrka Hemko, di topbaranê de Remoyê Feqe û xurtekî mitirb canê xwe ji dest didin. Gund. bi temamî tête xirabkirin. Elî destê birayê xwe Silêman digire berev gundê Xana Serî ve diçin. Silêman hêşta zarok bû li ber destê melayê gund 20 cuziyên Quranê ji ber dike. Silokoro dema guhdariya stranên kurdî dike ruhê wî şad, dilê wî aram dibe. Diçe cîhaneke ronî hez û viyana wî ji strana folklora kurdî re çêdibe. Êdî ew dest bi jiberkirina stranên kurdî dike. Tenê stran dibe xem revîna dilê wî. Bi tac û textê bavê te kêm loma ji me meke em meşxûlê bi Xwedê em zilam nexwînîne way. Dengbêj Silo Koro petiriya stranên xwe ji dengbêj Mihemedê Xemûr wergirtiye. Lê stranên devera Şingalê jî gelekî ji ber bû. Qonaxeke wî ya herî mezin peyda bû jê re wexta ku mamostayê wî na Mihemedê Xumûr ji Serxetê hate Sûrî. Serxetê hate Sûrî dengbêjekî xwe axa bûn, dengbêjekî ser xwe re bû, bi nav û deng bû. Rabû li koçka mala Nayîfê Paşî şiyan re pey Silo. Yanî ew qonax jê re bû qonaxeke zêrînî. Ku weqa stranî wî ne hemû a ji ber kê û di civatê camê ra de behs kê. Û 24 saeta koçka Remê Feqa Ehmedê Ximûr rûniştî bû bargir ser kaboka wî bû û ewî digot û çavê Silokoro nebûn halo li Hemedê Ximûr dihisa. Sê behrê stranê Silokoro hemûyê bi Hemedê Ximûr in. Bi Hemedê Ximûr evîndar bû ez qurbano. Bi Hemedê Ximûr Cizîrê baza bû xwe Remê Feqa girtibû. Silo stranbêjekî çeleng, melevanekî jêhatî bû û di meydana hemû curên stranan de weke stranên koçk û dîwanan, destanên şerî, pêgotin, stranên evînî, berdistar, palehî, şahî û dawetan, qesîdeyên ayînî zêdebarî helbestvanekî lê hatîbû. Ji ber hindê behra pitir govend û dîlanên derdorî xwe nexwasme herêma Dêrik û Qamişloyê dihate daxwazkirin. Rewşa dîwanan Silêmanê Dengresen bi stran ken û dîlana xwe dilê hejêkerên xwe xweş dikir. Sala 1948ê Silokoro bi Fatma keça Silêmanê Torî re dizewice. Xwedê keçek û du kur Sicûra, Ekrem û Xêredîn dide wan. Ez tenê hebûm wehîd bûm û Ekrem û Xêredîn bûm. Xêredîn û Ekrem çûçik bûn. Heta emrê we bû şeş sal. Piştî bûne şeş sal çûne medresê. Heta emrê we bû duh. 15 sal xwendevan bûm û ez nekirime medresa de jî û ez li ber destê wî bûm. 24 saeta destê wî ser milê min bû. Guhdarê delal. Gelî bila guhê xwe bidin Silêmanê Remo bavê Ekrem, şairekî qedîm a û wê ji we re Sultana Êsîra Kelha Rehînî bîşt. Sultanê. Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Wezna Sultanê mîna Mutag Rihana di mêrgê de Sultanê bi kulma bi şeqama li çogê de li kabê de Sultanê bi herdu çava li halê xwedî girî xêstira weke tavê baranê hûrik hûrik dibarênê bi ser bejnê de way. Baskvanê strana folklora kurdî di nava jiyanekî feqîr û hejariyê de jiyê xwe dibite serî. Serbarê Tenê rojeke cîhana ronî jî nedîtî. Dengbêj Silo Koro li roja duê Hezîrana sala 1998ê diçite ber dilovaniya Xwedê û li ziyaretgeha gundê Xana Serî tête veşartin. Xwedê bi rehma xwe şad bike.